Hêvîdar dema te xweş be. Herî dawî mijarên ku herî sereke herî zêde were nîqaşkirin dê vê forma han de wê çi bin? Her wiha em dixwazin wê yekê nas bikin. Giringiya li darxistina vê forma han ji bo çi bû di vê demê de? Kerem bik. Belê dema te jî xweş be Aras. Ji xwe îro komxebatekî pir xweş û pir mezin li em bêjin navenda Tevgera Civaka em bêjin Demokratîk PYD hatiye li darxistin. Li vê derê di bin ala Yekîneyên Parastina Jin YPJ de bi armanca yekbûna jinên Sûrî bi tevahî ku wekhevî, edalet û em bêjin Yanî demokratîk tê de hebe. Ev ji saet dehan de ev komxebat hatiye destpêkirin. Derdora çel jin tê de amade bûye. Em bêjin hejmarek jî biborînin ne çel jin, 80 jin û kesî hane ku tê de amade bûne. Em bêjin şervanên YPJ'ê ne, hin fermandarên YPJ'ê ne, her wiha hevserok û em bêjin Rêveberiyên yanî saziyên xweser yên giştî hatine li vê derê hazir bûne. Nîqaşên pir girîng hatine kirin. Rastî jî komxebatekî bi sûd bû, komxebatekî ku careke din çawa wê dikaribin xwe bigihînin her jinekê. Komxebatekî lêvegerîna keda keda ewqasî sal ya şervanên Yekîneyên Parastin Jin YPJ ya ku terora herî xeter DAIŞ'ê ji tevahiya cîhanê xilas kirin û Dikaribûn em bêjin xwe bigihînin tevahiya jinan bi fikrê em bêjin azad, bi felsefeya netewa demokratîk, bi îdeolojiya Rêber Apo ya ku tê de qala em bêjin yanî him azadiya jin û him wekheviya di nav civakê de çawa xwe karibe ji tevahiya zordestan û kesên zalim him ku zilmê li ser jinê pêk tînin ji aliyê civakê de ji aliyê dewletê ve. Ji bona vê jî rola YPJ'ê gelekî ya mezin di nav şoreşa Rojavayê Kurdistanê de em bêjin hate çêkirin û heta roja îro em dibînin ku di çeperên him yê Dêr Hafirê de him yê Bendava Tişrînê him yê Cisrê Pira Qereqozaq ku YPJ'ê him tugayên wan him şervanên wan yên herêmî him fermandarên wan Yanî nehiştin ku ev komên çete yên girêdayî dewleta Tirk ya dagirker gavekê bavêjin. Bi çiqas derfetên zehmet be jî lê îrada wan ji çekên dagirkeriyê xortir bû. Bi vê armancê îro ev komxebat tê lidarxistin. Niha jî ji bo ku em detayên berfereh di derbarê vê komxebatê de bizanibin yek ji fermandarên Yekîneyên Parastina Jin YPJ Ahîn Qamişlo bi me re ye. Destpêkê em xêrhatina we dikin. Hûn bi xêr hatin Kobanê. Keda we ya ewqasî sal sax be. Rastî jî armanca we ji vê yekê çi bû? Yanî niha pêwîstiyê her jinekê li tevahiya Sûriyê ne tenê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi çi heye? Gelo hûn ê dikaribin van jinan ji vê rewşa han ya zehmet xilas bikin? Em jî bi xêrhatina we dikin, spas dikin. Serî dibêjim ev komxebat îro ku li Kobanê tê meşandin him Jinê me yê siyasetmedar û şervanê me yê YPJ'ê beşdarî vê komxebatê bûn, nîqaşên berfireh tê kirin. Taybet wek rolê hevalê jin wê çi be? Tabî wek jin di şoreşa Rojava de xwe ispat kir, taybet di berxwedaniya Kobanê de di şexsê Şehîd Arîn, Şehîd Rêvan û bi hezar şehîdan yê jin yanî. Heta roja me yê îro jî ev berxwedanî me dimeşî yanî herî dawî berxwedana yê li Dêr Hafir Sedda Tişrînê wek jin îrada jin baweriyê xwe her tişt vê tekê ispat kir. Gelo niha bipirsin bên demê dawî de em dibînin ku li herêmên berava Sûriyê him jî li Swêdayê ew jinên rastî qirkirinê hatin hûn jî beşek ji Sûriyê ne. Yanî gelo eger ku bê xwestin hûn ê karibin xwe bigihînin wan jinan? Ez dixwazim bibêjim soza me yê destpêka şoreşa Rojava me daye. Em hemû jinên yê ku bindest, yê ku di qetil'amê derbas dibe, yê ku bi zilm û zorê derbas dibe. Tabî ew soza me ji bo hemû Bakur û Rojhilatê Sûriye û taybet yê Sahilên jî çi jinên ku Zola me dibin zehmetî dikişînin di cîhanê de em ê wê jî azad bikin û em ê xwe bigihînin wê jî parastina wê jî em ê bikin. Hûn wekû jin YPJ. Çi mesajê dixwazin bigihîjin her jinekê, çi li yê li saziyan be, çi yê hindir malê de be, mesaja we ji bo her jinekê çi ye? Yê ku jiyana wê tevahî di zehmetiyê re derbas bibe, îradeya wê zeîf e, hûn ê bi çi rengî xwe bigihînin her jinekê? Bi salana tekoşîna me ew e. Ji ber em her kes rastî ji destpêkê de dema di civakê de her kesî me zor û zehmetî dikişand. Lê feqet bi fikir û felsefeyê Rêber Apo de em giyan vê îro yanî giyan vê astê de. Ji ber wê soza me ew e ku em xwe bigihînin wan jina jî, em vê fikra xwe yê azad ê ku em ber bi azadiyê ve diçin, em bigihînin wan jî û ez bawer im tenê ne tenê jinên Kurd di nav refên YPJ'ê de ye, yanî ê Kurd in, Ereb in, Êzîdî ne, yanî hetê dawî mesela Elewî ne, ê Sahilî ne, vana giştî beşdarî refên YPJ'ê bûne ji ber êdî rastiyekî nas kirine, rastiyekî dîtine. Em dixwazin vê jî bipirsin, beriya Şoreşa Rojavayê Kurdistanê tevlîbûna jin gelek zehmet bû, mesela rast e dibe ku li çiyayên azad bi zor, bi zehmetî em bêjin tevlîbûnek çîdibû, civakê bi çavekî pir zehmet li wan dinêrî, nedihiştin ku derketin, çûne hatin. Piştî Şoreşa Rojavayê Kurdistanê YPJ çawa bû YPJ? Çawa civakê bi vê hezkirinê mezin ew hemêz kirin? Yanî mero dikare vê bêje, destpêkê zaten her tim jin tenê ji malê re ye, ji zaroka re ye, ji xwarinê re ye, ji vî tiştî tenê re ye. Feqet demê destpêka Şoreşa Rojava dest pê kir, demê jin tevlî bû, di şerê xwe de ispat kir, bi îrada xwe ispat kir. Ji ber wê artiq her kesî piranî gelê me zarokê xwe teslîmî vê şoreşê kirin. Wey gelek spas, her parastî bin û keda we ya pîroz sax be. Spas kir. Berê Aras ne tenê di warê leşkerî de di warê siyasî de jin di her warî de xwe ispat kir. Vê şorê vê şoreşê hişt ku jina hane yanî ne tiştek bû di roja îro de Tevahiya tişte ne ku ne tiştek bû lê civakê ew nekiribû tiştek. Tenê di mal de bê, tenê ya zarokan bê, tenê ya derdora çar dîwaran bê lê di roja hîro de jin her tişt e. Jin dikare em bêjin civakê tevahiya civakê em bêjin bi destekî hilde û him jî dikare tevahiya herêman rizgar bike. Ji xwe li ber çav bû mînaka wê jî YPJ ya ku deng vedaye li tevahiya cîhanê. Him jî em dixwazin bi bîr bînin jinên siyasetmedar jî rolekî xwe yî girîng hene ku di biriya em bêjin projeya netewa demokratîk rolekî girîng dilîzin. Xwe digihînin her jinekê niha ji bo ku em berferehiya vê civînê zanibin di warê siyasî de jî bi me re hevseroka Partiya PYD ya Kantona Firatê Bîrîvan Îsmaîl destpêkê bi xêrhatina we dikim Bîrîvan. Ev kombûna we ya hîro xweş destpêkê we bi çi dest pê kir? Silav û rêz her kesê ku îro li me temaşe dikin. Bi rastî me dixwest wekî Partiya PYD tê naskirin Partiya Şehîda di warê siyasî de û destekdayîn ji warê eskerî de. Îro me kom xebatek li vê derê da meşandin. Komxebata me saet deha de dest pê kir. Nêzî 80 jin tevlê bû ji partiyên siyasî. Bi YPJ'ê tevlê bû. Rola ku em tê de nîqaş bikin 13 salên şoreşê ku şoreşa jin, Di Bakur û Rojhilatê Sûrî de ji nozdeh Tîrmehê de hetanî roja hîro ku berxwedaniya YPJ'ê li dinyayê dengvedanek veda, bi rastî jî bû hêza mezin û hate hezkirin ku li ser vî esasî jî hemû kes li vê hêzê xwedî derket û û zarokê xwe derbasî nav vê xebatê dikirin. Ji bona ku em rastî di vê rola sereke hîro di Sûrî de em va mijarê girîng nîqaş bikin, me hîro komxebat da meşandin. Ku em di destûrî Sûrî nû de taybet em him warê siyasî him di warê leşgerî de ku em kanibin tevahî Sûrî biparêzin. Em niha behsa herêmê Bakur û Rojhilatî Sûrî dikin lê rastî jî ji bo me wekî partiya siyasî wekî rola jin YPJ em tevahî Sûrî difikirin û em wê wekî jin li tevahî jinên Rojhilata Navîn xwedî derbikevin çi ku em bi hêzekî mezin tê naskirin ew jî hêza Rêber Apo ye. A ku jin rastî jî xwedî hêzekî mezin e ku Rêber Apo jî hîro behsa proja aştî û civaka demokratîk dike ku em jî wekî partiyên siyasî em kanibin çawa rola xwe esasî di vê şoreşê de temam bikin. Gelekî spas saet xweş. Xweştir. Belê Aras, ji xwe civîn hîna dewam dike. Me dixwest em li cihê bûyerê ji we re hinek dîmenên rasterast ragihînin lê ji ber pirsgirêkên înternetê me li vê derê ji we re em bêjin bûyerê hana hatiye qewimandin ji bo temaşevanan ragihand û tiştekî di civînê de komxebatê de bala min kişand taybet jinên fermandar yên ji pêkhateyê Ereb dibêjin ku çawa jinên Kurd ev yeka dest pê kirin riya azadiyê xwe gihandin me, me çawa dema dagirkirina em bêjin çeteyên DAIŞ'ê bajarê Reqa jinên Ereb rastî zordestiyê dihatin niha li pêş çavê me ya herêmê dijî yanî ji xwe em bêjin hikûmeta veguhêz jî ev yekê pêk tîne yanî jinê ti tiştekî nahesibîne bingehekî wê xetekî wê ji bo Azadiya jin fikrekî wê ji bo taybet jin tune ye lê em ji bîr nekin ku projeya netewa demokratîk ya ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê niha li pêş çav e ew projeya han e ku hemû jin xwe lê digirin û ji xwe re mala mezin dibînin û her jinek jî tê de azadiya xwe dibîne. Belê. Belê nûçegana me Hêvîdar Heranî gelekî spas ji bo te got bawayekî zindî ji bajarê Kobanê tevî me bû ev agahiyên han te bi me re parve kirin derbarê vê formê de.